Şandek ji Kutla ENKSê li nava Îtîlafê de pêk hat ji Doktor Ebdulhekîm Beşar cêgirê Serokê Îtîlafê û Doktor Zühêr Mihemed endamê Hey'a Siyasî û Şelal Gedo endamê Hey'a Giştî li Wezareta Dervey Tirkiya kombûne kirin li gel birêz Korhan Karakoç mesûlê milefê Sûriya di Wezareta Derve Tirkiya de û tîmê ku li gel bûn. Guftûgoya ku li wê civatê çêbû, diyaloga ku çêbû, mihwerê wê, asasê wê bêtir boyera Cindêris bû gi rûda şeva Newrozê di wextê ku wan çeta wan mucirma komkujî dirust kirin ji bo agirê Newrozê gi encamê wêna çar gêncê Kurd jiyana xwe ji dest dan. Şanda me şanda ENKSê me bi fireyî, bi wirdî, bi tefasîl Teda'iyatê vê komkujiyê û sedemên wê, ebadê wê unsurî me li gel şanda Tirkî, li gel tîma Wezareta Derveyê Tirkiya guftûgo kir li bajarê Enqerê û me dawa li Tirka kir jî gi ev mucrimana dadga bibin li Tirkiya û her li Tirkiya jî ceza bibin, cezê xwe, sezayê xwe di nav sicnê Tirkiya de bibînin ji ber gi baweriya me weko ENKSê Bi dadgayê wa deveran nayê, deverê li jêr desalata opozisyona Sûriya û her bahweriya me bi wan nayê jî gi biryarên ku dadgayê wa mehakimê wa wergirin bistînin gi têkin warê praktîkê û tetbîq bikin. Her wiha me bas kir jî derûreyê leşger, çekdar û çek bi giştî li şarên kurdî li hemû deverên li jêr desalatê opozisyona Sûriya nemînin û xarîta terîq bê danîn, tefahumek çêbibe, tewafuqek çêbibe di navbera me û Tirkiya de û opozisyona Sûriya de gi xelkê deverê vegerin ser mal û milkê xwe, ser mal û modanê xwe bi cî bibin. Heta ku xelk xayib bin, ne li welatê xwe bin û tehcîr bimîne berdewam be. Û çek li wa devera bimîne wê her kêşe meztir bibin û gewretir bibin. Me di kombûnê cî anî ziman ê me weko şanda ENKSê gi hemû întîhakatê ku ji sala 2018 di heta niha li wan devera rû didin hemû divê ku biwestin û divê ku bes ew çekdarana îtîdaê bikin li ser xelkê, bes xelkê wêran bikin û talan bikin, bes xelkê birevînin. A dîtir. Piştî ku ew çekdar bên kişandin divê gi mecalisê mehellî bi ji xelkê wa devera pêk tê divê ew bibin xwedî selahiyat û divê şurteyên medenî û eskerî jî dirust bibin ji xelkê deverê ji bo ku çavdêriya emniyeta xelkê bikin ji bo çavdêriya çekdara jî bikin gineyên nav bajara û gunda carik dîti venegerin. Şanda Tirkî her muteatif bû bi. Daxwazên ENKSê re û bi nerînên me re soz dan ku wê têkiliyê me berdewam bin û hevdîtinê me derûrî ku berdewam bin ku em di her tiştî tiştê hûr û mezin tevdî em bi hevdu re guftûgo bikin. Em her du cî jî herîs bûn li ser berdewamiya van têkiliya û van kombûna.